Belê bîne nicamên ha li ser nexşeyê ji wer hindek agahiyan ragihînin û binêrin bê her du tax an jî her sê tax di nav de Benî Zeyd û him jî Suryan di nava rewşeke bi çi awayî din ku îro şerekî giran bi taybet li taxa Suryan hebû û him jî amarên ku vê gavê bi dest me ve ketine û ev êrîşkar bi çi awayî berê xwe dane Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hûn dibînin derdora taxan bi giştî girtiye her du taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê êrîşeke dijwar di van kêliyan de li hemberî her du taxan têne kirin ku yanî li gor texmînan hejmara xelkê ku tê de mane bêtirî 400,000 kesî ye piştî koçberiya ku vê gavê yan jî vê dawiyê li Şehbayê çêbû. Li gor agahiyên ku hêzên ewlekariya hundirîn belav kirine van komên çete. Tu ji Helebê bigire, tu ji Idlibê bigire, tu ji Ezazê bigire, tu ji Şamê bigire, ji Himsê, ji Hemayê. Hema tu ji kû derê bigire hêza xwe anîn li wê derê kom kirin ji bo du taxan. Ev sê roj in êrîş dikin û nekarîn derbasî wan jî bibin. 60 tank ji bo van her du taxan li wê derê li derdora wan danîne kom dikin bi riya wan topbaraneke bê ser û ber dikin. Hemî deverên sivîlan didin ber xwe bi rengekî dijwar û bê ku cudahiyê têxin navbera tu kesî de topbaran dikin. Li tenişta wê bi dehan maşîneyên eskerî li wê derê bi cî kirine û bi riya wan jî van êrîşan dikin, panzêr in, erebeyên leşkerî ne yên doçkan e û her wekî din li derdora van taxan danîne. Ji xwe hejmara wan yanî nayê zanîn ku bi hezaran komên çete yanî bi hezaran çeteyan vê gavê van êrîşan pêk dikin. Ev kî ne? Komên El Emşat in, El Hemzat in, Nûreddîn Zinkîn in, Sultan Murad in û her wekî din yên ku bi rengekî fermî di bin sîwana dewleta Tirk a dagirker de ne lê di warê ragihandinê de di bin destê hikûmeta demkî ya Sûriyê de ne ku ev êrîşa dijwar vê gavê pêk tînin. Axir di nava sê rojan de çi bûye? Eger ku em niha agahiyan bînin ser ekranê, heft dronên van êrîşkaran ji ezman hatin xistin ku van dronan hemû tişt bombebaran dikirin. Dîsa pênc maşîneyên wan ên leşkerî bûne armanca hêzên ewlekariya hundirîn û hatine teqandin û li kêleka wê jî çar tank ku bi dîmenan jî hatibû belgekirin hatine teqandin û nekarîn yek gavê jî bavêjin hundirê her du taxan. Bi taybet di van kêliyan de bêtirî xwe ji aliyê taxa Suryan ve êrîş dikin ji bo ku di wir derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin lê heta niha nekarîn. Yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ew gotina li ser xwe ku ji 2012 heta 2016 li hemberî hemû cûreyên êrîşan rawestiyan wê têgînê dubare dike ku kelha xweragirî û berxwedanê ye. Li hemberî van êrîşên dijwar careke din serî natewîne û derfetê nade van komên çete ku derbas bibin. Qesedê doh hişyarî dabû ku eger ev êrîş li vê derê dewam bikin wê şer li her du taxan û li giştî Helebê sînordar nemîne. Lê belê dê tevahiya Sûriyê bibe qada şer. Ev wekî gef û tehdîd û him jî hişyariyeke rasterast ya Hêzên Sûriya Demokratîk bû. Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî gotibû îro ku ew vî rêbazê han qebûl nakin ku dixwazin bi riya şer û kuştinê çareseriyên tek alî ferz bikin û ew li kêleka Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne û bi vî awayî Yanî helwesta xwe nîşan da. Sîpan Hemo endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê doh wî jî gotibû ku îro roja rûmetê ye. Dê navê kelha berxwedanê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bimîne.